شدسپیکا بلابونا وایروسا کرونا لی جیهانê Herêma Kurdistanê jî wekû her welatekî cîhanê hejmarek tedabîr derbarê vayrosa koronayê standine. Wezareta Tenduristiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê di rengê şeva yekşemê daxuyaniyek derbarê gotegotên reşandina gaza Sarîn belav kir. Tenduristiya Herêma Kurdistanê li hember we gotegotên ku behsa reşandin û bikaranîna gaza Sarîn dikin, narazîbûna xwe li ser wan gotinan nîşanda û ragihand yên ku wan gotegotan belav dikin dê werin sizadanine. Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê daxuyaniya xwe de behsa wê yekê kiriye ku ev çend rojin li Herêma Kurdistanê di ropelên civakî de tê gotin ku ji bo robrobûna vayrosa koronayê wekû rêgirî lê pêşiya belavbûnê dê gaza Sarîn were reşandin. Li ser vê yekê jî Wezareta Tenduristiya Kurdistanê daxuyaniyekî de bi tundî narazîbûna xwe nîşanda ew yek şermezar kir. Her wiha di daxuyaniya xwe de tekezî li ser wê yekê jî kir ku ew gotinên hatîn belavkirin dûrin ji rastiyê û bêbingehin yên ku wan gotinan belav dikin û metirsiyê di nava xelkê de durust dikin wê bi tundî werin sizadanine. Her wiha di daxuyaniya Wezareta Tenduristiyê de hatiye jî tenê jêdera fermiya wan agahiyan wê Wezareta Tenduristî be û ji bilî wê her tişta ku belav bibe rast nîne û divê ew gotin neyên guhdanine. Tevî standina tedabîr û rênimayên taybet de derbarê vayrosa korona û rêgirî lê pêşiya belavbûna wê lê tanha hejmara helgirên vayrosa koronayê li Herêma Kurdistanê gihiştiya 236 kesî û hejmara kesên ji nexweşiyê baş bûne jî gihiştiya 92 kesî û 3 kesan jî bi sedema korona jiyana xwe ji dest danine.